Sitfe bû yan çawa bû? Ez bi rastî sitfe bû. Sitfe bû. Ji ber ku berê me navê Xêro Ebas nebîstibû. Di dem di çend salên teng de ez bibêjim, di van çend salên dawiyê de yanî stêrka te geş bû ez weke ku ez dibînim ji nêzîk ve jî dişopînim. Hunermendiya te sitfê dest pê kir yan bi plan bû yan her te ji berê de dixwest bibî hunermend? Çi bû yanî Xêro Ebas çawa derket? Na, weke me berê got, yanî çûçikayî ve hebû ew. Lê wê çilo ew taqet bi kar ê, yanî wê çilo ew ev deng jî xwedayî ye, tiştekî ji Xwedê tê. Te fêm kir hinek hene dixwênin, te fêm kir heta wî dengî bi kar tên û hinek heye jî di nav me Kurda de ew dengekî xwedayî ye. Lê weke min got, ez piştî hatime vir bi rastî piştgirtî çêbû çi ji Birayim Hisên. Birayim Hisên ku got bisirêne tu çi tu yanî tu ji xwe re hes ke hemû kesê distrênin yanî ne ji Neîbe. Neîbe fêt neke em hemû li pişta te ne bêje çi derfet ji te re werê bike pêra be bistrêne te fêm kir. Ew moralekî baş bû. Ji aliyê dîtir ve Birayim Şêrgo ya kuro bistrêne ya dengê te ew ez hemû denga distrênim ne yanî dengê te gelekî qewîntir e dikarê opera bistrênî tu çime nastrênî. Lê Baweriya te bêhtir bi te hat. Ah taliyê ez festîvalek çêbû li Bon. Di 89 de bû. 89. Neh. 89. Xwedê 88, 89 nizanim. Dabit wî wextî de got nem ya û dengê te xweş e ka were bisirêne. Me Xezal Xezal min got. Bîngol Şewtî min got. Tiştekî ecêb kêfa milet hat. Di wir de eh min got. Te xwe nas kir yanî weke hunermend. Ah. Û di wî alî de rabûm ez xebitîm li ser wê. Xêro ji 1986 an û vir de tu li Ewropayê. Eh. Yanî em bihesibînin dibe 25 sal. 25 sal gelek e ne temenek e, emrek e. Vê Ewropayê çi ji destan çi da te? Ya çilo bêjim xwe felsefe ye. Dûrbûn yanî ez gelekî hej ji welatê xwe dikim. Gelek stran min gotine jî ser xerîbiyê. Yanî jiyaneke her tim sar e. Jiyaneke tiştê herî muqeddes li cem mirov dê û bav. Dûrî wan î? Eh, were tu dûrî wa bê bi sala. Bawer bike carna di dema pêş de wextê em hatiye em em malbata min ne gelek bûn li vir. Wextê em hat belawela bû hebûn bela hin Fransa bûn hin Amerîka bûn hin nizam ku bûn lê em bi xwe li Elmanya kêm bûn. Em kêm bûn. Bawer bike ez di odê de carna ez digirîm di oda xwe de ha. Girîye min dihat, min bêriya bavê xwe dikir, min bêriya diya xwe dikir, min bêriya gund dikir, min bêriya civatê dikir, zaroktiya xwe dikir. Vêna ev bir. Vêna rastî ev na hew me dît em gihan wow em hatin wilo hê xortekî ciwanî biçûk û em gihana qonaxeke gelekî dûr di emir de. Û her dûr û her dûrî welat. Û dimeşê dimeşê jî lê yê hunermend taybetî hunermendê Kurd her tim ew dê û bav û welat û axa welêt û gund her tim dilê wî de ye. Lino hemû stranê me jî li ser wî tiştî. Lê dikare bêjim jî aliyê fêdê de her tim ez dibêjim Ewropa miletê Kurd em koçber bûn lê bû piştek ji kesê ku li wir ma. Tu bûyereke balkêş, înteresant ku bi te re li di şahiyekê de, di festîvalekê de, di konsertekê de çêbûbe ji bîra te neçe? Mêreke balkêş. Belê. Belê tiştekî wilo hebû. Di wextê min dest pê kir gotin min got navekî bibe çarekî. Yanî navê Xêro ne navekî. Navekî kurdî ye Xêro, navekî civakî klasîka kurd e. Ya got navekî hunerî. Ya min got navekî hunerî ka. Yekî bikin. Navekî bikin. Hevalek hebû ku Xêram çi navê te bixina Botan. Wala Botan wilo ew wilo derbas bû çiyayê Botanê û herêma Botanê û wilo min got wala xweş e. Tebiatekî min jî heye ez gelkî ji bîr dikim. Ji xwe pirseke min li ser wê bû. Yanî heta gotina xwe ji bîr nekî. Heta niha jî bîr dikî. Ev ê xwe bû. Ez ji bîr dikim. Hinek hene ji bîr dikin lê hemû nota dinivîsê min pêşiya xwe. Tu nota jî nivîsî. Yanî weke ev ev hevpeyvîne niha ku em dikin hemû tiştê xwe dinivîsê niyê na. Ez wilo ji tebîetê û tiştê ku tê Bîra te dibêjim. Bîra ez dibêjim. Rabû konsêrtek çêbû mezin. Seyîdxan li tembûrê de. Em jî li pişt perdê ne gelek in. Tu jî di programê de yî. Ez jî di programê de me. Min got Seyîdxan tu lê bide wextê ez te programê xwe da bimêne tu bake me ez ê derkevim. Got temam. Wele rabû Hat em jî li pişt perdê re carekê Îsa Seyîdxan hat got got niha hunermendekî nû deng xweş, deng qewî te fêm kir Botan. Kesî lê ne rabû Seyîdxan jî got. Tu jî pê nehesiyayî? Na di ber min re derbas bû ew Botan lê min digot bakê hina. Careke dîtir dîsa got wele belkî ne hazir bê te fêm kir. Ew cara siya kura heyra bi Xwedê ez im. Me navê Botan. Navê te yê nû ye. Erê rabû ama ez bi lez derketim tevî min kir hê ew daxilî ez derketime ser sahnê. Rabû min betal kir min got min got. Ji min re navê ev. Nav Xwedê navê Botan. Orjînal belkî xweş e lê bere orjînal navê min bênê. Belkî nav Botan ba te ewqas nehatibe naskirin navê te jî pir balkêş e. Xêr Abbas pir navekî klasîk û kurdî. Rabû de dema pêş de a. Tu nefikirî navekî din li xwe bikî navekî hunerî. Te her dixwest Xêro bimîne û Abbas jî. Yanî navên hene wilo balkêş di mesela aliyê hunerê de te fêm kir û. Yek karî bû lê min got na ber navê min bê çi mexsed. Heta nahî ji bîr dikî. Te tu caran li ser sahneyê stran ji bîr kirine xêro? A. Min ji bîr kiriye bes min împrovîzasyon kiriye te fêm kir di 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 tekst de ji serê xwe. Ji serê xwe piştre ez derketime kes pê nehesiye. Kes pê nehesiye. Stran ji bîr kiriye. Yanî te dît ew ew ê ku hij min dikin ew ê guhdar Gota guher ti çî ki dam. Ti dema distirî li tiştekî din difikirî ji bîr dikî yan jî bi rastî her tebîet e? Na te dît yek ez dikevime atmosfereke dîtir de ez. Ez dikevime atmosfereke dîtir de îca carna ew berê bû niha na niha. Lê di gelek tiştê dîtir de ji bîr dikim. Carna termînin hene ji bîr dikim. Carna min gotiye ez ê êm ji bîr kiriye ez naçim. Di aliyê wilo de ca tiştin hene ji bîr dikim. Tu dibêjî ez bigihîm filan kesî, filan kesî derbas bikim. Ew a her hunermendekî dixwaze bigihe asta bilind dinyayê de çi ye te fêm kir dixwaze bigihe wê astê. A ez ez niha dixwazim te fêm kir piştî bi kurd Mile piştî miletê me ez dixwazim bêje dinya min minasib kî. Yanî ku îmkaniyat hebane tu gihayê merhela mîdyetîk û mesela populîzm di dinyayê de tu werê xuya kirin bo mesela mesela aborî û pera û fînansiyel ne jî. Yanî ku ez dibêjim ew îmkaniyatê min hebane ez jî ev mesela. Stranekê, du strana, sê strana te fêm.